نه جوتمه 1998 لدیجی اوجلان هولدان آجی امبیجین komplo dest pekir o ta direjî pas de sıbatê bû û dîl hat girtin tevî vê dîlgirtina xwe û emêjin îzolasyon û tecrîta kulserê bû jî her tim aştiyê li pêşxist emêjin civakeka demokratîk li pêşxist niha jî gelê Kurd bi yek dengê azadiya wî daxwaz kir tu çi dixwazî bêje Ez jî bi gotina te wî roja reş nalet tînim îro nehê cotmeyê ew komplo li ser serokatî û ser Kurdistaniyê bû lê serokatî felsefa xwe tişkî pir mezin vekir ez jî heftê û sê salê min ew roja tê bîra me çi qat tengasîkê mezin bû lê bi wî felsefa xwe û bi gavê xwe fenavê gava te gotina te bi ser navê gavê aştiyê ji nod û sisiya vir da gavkî gelek mezin e îro evî mehela em tê danî gelek pîroz e lê ev têr nake hetanî serokê me ezad nebe gelê me jî ezad nabe ez dîşa wasta we vî roja reş nalet dikim ez dibêm bijî yektiya gela Wî jî zanin ki Kurmanc Kurd di 1980 da nekî pêş de afêtin gelkî pêş diveçûn ji bo dewletê emperyalîzm dewletê kapitalizm û dewletê dagirker çi kir pêşiya Kurda bistîne serok ji Sûriyê derxistin û gotin belkî Kurd biqedin Kurd bisekinin ama Kurda meşa xwe dewam kirin berdewam kirin rewş bawerin baş e pêş ve em ê biçin îro jî zanî 27 sale 27 sale di girtîgehê dayê esîrê destê wan dayê ji bo serxebûna wî ji bo azadbûna wî ji bo azadbûna orta doxiyê navnetewiya dewletê azad bûye ji bo wî em îro dixwazin bimeşin tu hatî vir çi daxwaza te vir çi ye armanca te çi ye tu ji bo çi hatî vira Ez îro pêşerojekî me heye sürecekî dan dest pê kirin ve ev süreç pêşta naçe me her awayî de gavavêt serokê me bangekî kir bi gerîlayê me be bi şervanê me be bi gelê me be gavavêtin ama ber vê gavê ti gavekî naye avêtin em dixwazin pêşta rokî zûtir gav bavêjin o cevapkî bidin destê me em jî zanimin ku süreçka rast e bi bawerî ye ku baweriya me pê bê îro hê hepsiyê me hundur dane cezayê wan qediya ye lîderê me hundur dane serokê me hundur daye yek bi serokê me re nakeve têkiliye en roja pêşta bira bi serokê me re têkevin têkeliye o vê sürecê bi pêş xin em vê sürecê dixwazin bi pêş keve em jî ji bo wê yekê hatine em ê bimeşin em du serokê xwe ne Ez dixwazim berdin zaten em wan şermizar dikin an salin serokê me girtine tişkî ne baş dikin em dixwazin berdin bes yani em şer naxwazin em dixwazin barış dixwazin serokê me berdin dixwazin yani başka tişkî ev bêjim tune yani ji wan re bes da heta çi çaxê xwîn birije heta çi çaxê însan bimirin heta çi çaxê bes bira da barişkî çêkin tişkî xweş çêkin serokê me berdin armanca we çi ye û divê meşê da vê çalekê dixwazin çi bêjin Armanca me ez em bêjin heta ku rêber azad nebe gel jî azad nebe rêber bi civakê xwe re azad be armanca me vî meşê jî ev e ciwan hemû erkê xwe hemû dixwazin bînin şûn û berxedanê xwe dixwazin rêberê gelan azad bikin rastî jî ez jî têkil we hevalên gotin ez jî têkilî wa dibime we gotî hem sürecek baş de em dibêjin em derbas dibin ama mixabin ev komîsyona hatiye avakirin meclisê de dayîkên me çûyîn nehiştin zimanê xwe axaftina xwe bikine daxwaziyê xwe bênince ev jî demek ki hêja qebûl nekirine hêja hebûnê me zimana me çand û hunerê me qebûl nekirine vî alî de ev alkî tinê ev süreç nabûre gelek her dî al jî vî alî de hani hev rûnin rexev
وی عالی ده آشتی کی بیننه ama hecaji em kabul nekirne. Çünkü tek megutte ya alki de aşiti çedi be ya. Da xazien ve hatin gutin bla silah berdin silah ji berdan ama heca gavek ale dide yani ale devlete de ne hatiye avetin. Ve ali de rastı em ji heca azat nabinin hatta seruk yemecine ve azat kirin. Çandu hunere me zamanı mecine ve azat kirin em jine azatın gelcine azate da xaziyeme ve ruja hanekeci em şermezar dikine ve rujaraş çünkü Bres Öcalan yani milyona hatya kabul kirin vi ali de gelek da xaziye van milyona gel insana jivare ceh vi ali dem azad bina vi xazın spas dikim. جوانên gelê Kurd çi dixwazim? Bi rastî dixwazim hîn bibim. Daxwaza wan a sereket çi ye ciwanên gelê Kurd? Ciwanê gelê Kurd yani önce sistem gereği dikişme. Ciwanê Kurd eviya dixwazin. Çünkü bi vî sistemê ra ciwanê Kurd her daim peşê girtiye. De gav davêje ku derê ciwanê Kurd peşê tê girtine. Di çalakiya da, di zanekestana da, di kar da, di her karê da, di her heyamê da. Ciwanê Kurd şu anda Ciwanê Kurd yani ez çawa bêjim. Jêra karekî giran lazim e. Ji bo wan ciwanê me em li ser piyan xin. Yani îro siyasî axlaq di Tirkiyeyê nemaye. îro siyasî axlaq herkes dire û dalavêra karê xwe dimeşîne. Ew îftira davêje wî, ew îftira davêje wî. Belaviya we tu gafekî Tirkiye li pêş nakeve. û ancak vî tiştî bi serok were çêkirine û bi zanekganê Tirka were çêkirine. Ya xûna bi serê xwe tenê çê nabe ev ya gerebî merva destê xwe têk agir. Yadê te hatî vir çi tijbûyî çi hatî vir ez xwazim ji te hîn bibim. Armanca te çi ye? Armanca me barişê, armanca me serokê me bê berdan bê nav me em serokatiyê dixwazin, em barişê dixwazin, em wekheviyê dixwazin, em naxwazin zarokê me îde hêsirê dilê çavê dayika bê dayik pir giriyan, dayik pir bedeldan. پر شهیده ما چه بو یعنی ام دوی ایدی بس ایدی برا بارش چه ببه برا سروکاتی به نام ما هر تشتی چه ببه ها ام وی باوریه و ما باوریه خو به خدای خو سروکی خود هانی و زاروکی ملپی چوی و ام جیل پی زاروکی خونه پی سروکی خونه جبو سرکفتنه هاتنه جبو بارش هاتنه ام دخوازن کی بارش چه به ام ایدی فشار بقده ام ایدی تشتي خوش چه ببن جبو آزادیه ام جبو ویل وی میدانه نه برê qelebalixiyek heye û kes kombûne ku dibên em ê nehê cotmehê şermezar bikin destpêkirina komploya dijî Abdullah Öcalan e. Daxwaziya te li vir çi ye, tu hatî vir çi? Daxwaziya me jî ematinê quwetê û destekê didinê ji bo kî serokê me derkev der bê serok zaten qet nabe, qet û qet nabe. Daxwaziya me ew rokê bê rokê serokê me derkev der. Ez jî ji bo serok hatim vê derê. O az komple dîsê qinamiş dikim. Em hatinin barişê, em hatin wek dibêm şayakê, em am dinerin gavê ne baş davêjin, em xwazê serok azad bibin. Em ji bo serok virin. Heta dawiyê em ser milanin, em ji bo serokê xwe hene. Tu çi dixwazî bêjî? Em jî bo serok apo em dixwazin. Em hetayê azad nebû em jî ana. Em dixwazin serok apo azad bu nava me da nava gel da bigere qise bike galgal bike şora bike ez wê qoplê nehelet dikim ez neheletê wê qoplê kulê qoplo çêkirê li wan tînim
وانا بك قبلو چکرنه از ترا بيجن ساين عبدالله اوجلان ملوك نكرده تنيه ابي چقا بندستك لكبه لیدروانه و د مجلس انقره دا یکی که جواب ویجی بده تنیه یکی جواب ویجی بده د کلمات جواب بده تنیه فقط ایسا 20 چند سالیه زندان امرالیه دایه آگد که زبا مدایه میجی مدایه ام یعنی بخون مانه حال حیری و دولت هانا یعنی ام نزانن ام چوا بکن gelek spasın diyorum. 27 ساله لدیجی Öcalan, Abdullah Öcalan, rebere Kürt, komployek bekati İro salvegera komploye. Titxwazi der haqi ve komploya da çi beji. Gelek kes dibejin ku Öcalan be berxwedana xwe ve komployê pûç kiriye. Dürüst e gelo. Elbette İro 27 meha جوتمه هیه بریز عبدالله اوجلان روش کمینا ایرو بری خدا که داره دا وان ولاته که هبونا عیسانا وک هبو دیتیه دخوازن گو کی هیه روش حالاتا نابین گو او کسی بندست هنه هیسیر هنه کرده بیزارو بیزمان هنه اشترا هنه لسروی پرسا تجی یعنی نها اجی یکی مینا من اج بریز عبدالله اوجلان را دیندارم ها چما تیه به دینداری باور که جهنی گلک هنی تشتبون باور که به اولیج نظام بو از یعنی به سایاوی به هیاوی هنی اولیجی بوم یعنی دینجی بوم و اوتشتاجی بوم البته دا خوازیم او روش کمینا ایرو و روش که خوشی باشی دوه که بریز عبدالله اوجلان اوی به برخوب بده و بده همه عبدالله شما میرسی بمرن یا به کسی نمره هیه باور که به 1000 سالا افرتوکیوی کتابیوی خوشیوی باشیوی بسی ما هموز دشتانه دخل ناقدم کی بله روژالات ناوین ده یعنی komploya li ser rêberê aşîtiyê Birêz Öcalan re ku hat çêkirin esasî wî ew komplo li hember aşîtiya Rojhelata Navîn belkî berfireh mirov lê binêre komploya aşîtiya cîhanê tevayî yanî komplo li hember jinan bû komplo li hember ciwanan bû komplo li hember civakê bû yani rêbertî ji bo civakê ji bo gelê Kurd û ji bo aşîtiyê rêbertiya xwe xweş bicîtanî ji ber wî awê jî ji bo hinek ew çi dibêjin yanî armanca xwe bibin serî pêşî destpêkê de ê ku asteng dîtin ji ber wan ji bo wan yanî asteng dîtin wiya xwestin bertaraf bikin ji ber wî jî wî komploya kirin protestokirina komployê serê pêşî ji bo ku vala derxistina wî pûçkirina wî be jî Birêz Öcalan xwe bi berxwedana xwe komployê pûç derxist yanî protestokirina hêja jî berdewamiya wî zêdetir li alê aşîtiyê seknandin e ne li alê şar îro komplo protesto kirin bi jinan re jin jiyan azadiyê re meşandin e ji te re bêjin bi ciwana re bi civakê re bi civakekî polîtîk ehlaqî ku Birêz Öcalan tîne ziman xwestina wî civakî ye yanî em hatine ji bo hebûna xwe hatine ji bo hebûna Kurdistanê hebûna xwe em jo hatine ji bo hebûna serokê xwe em hatine em ji bo vir hatine dünya jî zane em jî zane hema kes dê xwedî dernakeve Çi ji were lazim e? Aciliyet çi ji were lazim e? aciliyet ji mer yekîtî lazim e yekîtî em xurt bibe em wê çawa pişta serokê xwe xurt dikin em qarşî dünyayê jî xwe xurt dikin ev xurt dibin Ez hatime li vira
مشکی بدینن و جبوی آزادیا سروکاتی و جبوی آزادیا بتونی کرمانجا و یک بنیا کرمانجا تماشاوان نجا وکا قوت برنامه دا جی دید مجوی گرسیا قلبالغ جی کی پرس کرد داخوا زمان آسره که اوه کو با آوهی که آجیل و لزگین ربره گلی کرد عبدالله اوجلان بگیجا آزادیا خویا فیزیکی اوجبو کو اتکار به پیواجو آشتی و جواکا دموکراتیک بره و ببه دناف شرط و مرجع آزاد تابه ام جی وی آوهی دیگیجن داویا برنامه خواه حتی برنامه کدن هر شادو بختوار بین روشلاتا ناوین و جیهانه 27 سال بین افبر لحنبری و کمپلو ناو نتوی نرازی بونا خواه نشان داده قبول ناکم ام کمپلو لحنبری ریبری گلی کرد رزدار جلان گلی کرد 27 ساله قبول نکریه و ایروژی نشان ایروژی قبول ناکه ایرو به هزاران گلی می آمده لحنبری پروتستو کرنا کمپلو ناو نتوی عمل بدرینه 1000 جار هبن ون 1000 جار هبن صحت و خوش بر